Dilawerê Zengî Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriya. Bi vê boneya pîroz vekirina ofîsta Kongreya Netewî ya Kurdistanî em pîroz dikin û em serkeftinê ji karê wan re dixwazin û wek Yekîtiya Nivîskara em ê piştgir bin ji karê netewî re ku di roja îro de Ji her demê pirtir pêwîstî û girîngiya yekrêziya tevgera siyasî ya kurdî heye ku em karibin pirtir rolekê di nav partî û rêxistinên siyasî de bilîzin û hêviya me ew e ji Kongira Netewî ku bikaribe vê daxwaz û xwesteka miletê kurd bi cî bîne û ne alîgir be ji tu kesî re belê dikaribe têkilî û danûstandinê xwe bi hemû partî û rêxistinên siyasî re bike ji bo xatirê bigihê armanca xwe yî netewî ya giştî ji bo xatirê miletê Kurd bi tevayî.